هجان لسر شرع ارمنستان و آذربایجان لسر هرما کارا چه بو ناوی من جبیر کر کاراباخ میوانه که من هیا برای هزار شامش رو وکار سیاسی جبارا باجار کراس ندار جروسیا دیگل مده برای هزاری تو بخیر هاتیه کردستان 24 دست پی که هرما کاراباخ هرما که چاو ارمنیا و آذربایجان لسره لگاو هم دبینن دروجه و دان نتنه چاو هر دو آلیان بلکه چاو آلیان ناف دولتی جی لسره یکم ولاد جی ترکیه بو که بجین لیگر و هر وها بدست کره همو کریزان گوا کریزک چه دبه همه دمل دست خدا و جناف ده تجوی شرعی چه چاورید که و که شرعین پیشتر و سالن در بازبوی ده شرک کرد و چند روزی بیان جی ده درجه بکشه و نافچه بخوره بکه آگرو دومان سلاف جبه هم تماشاوانم دو تثبیت سرده دکارم بکن تثبیت یکمین اوکو ev ne pevçûne, ev êdî şer e. Navbêna Azerbaycan û Ermenistan dihû şer dest pê kiriye. Ev tespîtê yekemin. Tespîtê duyemin kî şer dest pê kir? Em zanin kî şer dest pê kir? Azerbaycan şer dest pê kir. Hemberî ne hemberî Ermenistanê, Azerbaycan şer dest pê kir ku Erden xo paş da bistine. Du tespit destemede heye u em jivir dikarin balansı verin ser balansı ki pişte Azerbaycan'a disekine elbet pişte Azerbaycan'ı Türkiye disekine Azerbaycan Türkiye cesaret distine u tişteki balkeşçi heye iro Azerbaycan Rusya cesaret distine revş Rusya cesaret distine u revş Amerika cesaret distine. Em dizanin ki siya Novemberê li Amerika hilbijartin heye li serê Rusya jî tev li heve ji Belarusya tev li heve yek opozisyoner heye ev hatı bijarda dayek kirin navali serî bela daye ji ber vê yekî Azerbaycan revşekî demek müsait dît û ji bo ku erdên xwe xelas bike êrişî ser Ermeniyan kir. Bi reya te çima divê navberê da Rûsya hevberiya xwe hemahengiya xwe ya pêşî Sovyetê ve guhartiye ji Ermeniya ji bo Azerbaycanê çiye sedem daxwaz ji her du aliyan dike ku şer alozî di mesliheta her du aliyan danînin vegerneve diyalogê di şer da çekên Rûsya her du alî bikartînin ev guhartin çima bi ser siyaseta Rûsyê de hat sedem çine gelo yani guhartinekî pir mezin lê nehatiye lê guhartinekî heye diserî de Rusya şer nexwazin em dizanin ki 1994 da bin şemsiyeyê Rusya Azerbaycan û Ermenistan agir dest elan kiribû Ermenistan stratejik askeri müttefiki Rusya'ya Azerbaycan jî ekonomik müttefiki Rusya'ya Rusya nixwaze ku navbeyna Azerbaycan û Rusya şer derke Azerbaycan û Ermenistanê şer derke ve aliyê silah da Ermenistanê tenê silahên Rusya henin destê Ermenistanê ji xwe arteşê Rusya li Ermenistanê sînorê Ermenistanê sınor Ermenistanê İranê Türkiye askerên leşkerên Rus diparêzin û Azerbaycanê rev bir çekî cuda ye. Azerbaycanê hem silahê çekî Rusya henin hem jî çekî NATO henin. NATO henin duyu meselen S-300 dibêjin. Yek S-300 hatiye ev kirin li Ermenistanê. Yani arteşa Azerbaycan yek S-300 imha kiriye li Ermenistanê. Çava imha kiriye bu silaha NATO imha kiriye dest Azerbaycan'ı silahın cürbecür hemin Rusya garantörü aşitiyeye Rusya elbet ku Rusya'nın karinaha pişkirtiye askeri bike du samalyot du froke silah Rusya yardımeti da Ermenistan'a bu fermi askeri
بله یارمەتی ارمنیا دبیجیتن ترکیه نزدیکی 4000 سربازên xwe ji Sûriyê çekdarên xwe murtezaq şandine wê navçeya ku şertê da çê dibe. Herî dawî Erdogan jî gotiye ew pirsgirêka tevahiya welatên cîhanê hêzan navneteweyî nekaribû çareser bike, ez ê çareser bikim. Tu çavereyî çi cûre çareserkirinekê ji Erdogan dike di vê navberê de? Tu Erdogan tu çareserini karibike Erdogan ra şer lazım. Erdogan ra ev şer pişti Azerbaycan'ı Türkiye xuya dibe, pişti Ermenistan'ı Rusya xuya dibe. Hele niyeti Turan'a mezin mevzu Erdogan da heye. Fikir heye. Yani ev Turan'a mezin Azerbaycan'a despedi dibe. Ev meseleye yekemine ya duduya tişteki green burada heye seçar mehe hatta Murad Karın beje saleke propaganda mezin demeşandın nahaji şeri propaganda demeşandın. Mesela Azerbaycan dibeje siyaset askeri Ermeni kuştuya Ermenistan dibeje medduset askeri Azerbaycan kuştuya mı derevin. Bele bele şu dışarıda o amarın ne rastı dürüst bu barjavandiya o mijar geleki tene balaf kirin. Barış Mesela çarşıda kesi me pır seve bersiv ne da. Çarşıda kes evci dereve li emdizanın ku ji Suriye ji Lübnan'ı aliye desti Türkiye ev çeteyin anine Karabağ'a li hecmaravana ne çar hazarın vermini çekti vermini. Başa. Belki herkes hatiye. Bele herkes xale gori berjandiyên xwe amaran parvet ke berez hejarî dibêjin wê navçeya ku an haşar lê çêdibe piraniya wan Kurd lêne li wan gundan. Çi zanyariyên hewa li ser demografiye hene? Bi rastî jî yanî Tirkiye dixwaze li wan navçeyan jî Kurda bike armanc? Yani tiştekî wiha heye li ser Mesela Kurda tünne evideri ji ber ku 1900 duda û heta nodu çara hemû Kurd di şehra Azerî Ermeniyan da ji vê dere sürgün bûye. Nêzîkî 300,000 Kurd ji nahiye Kelbecer, Laçin, Qubadlı, Zengilan piştî işgalê Ermeniyan ji vê dere reviyan çûn ev heremê de niha tenê arteşi Ermeni heye û çendin Ermeni ji Ermenistan hatine Pirkem hatine ev alan ev qad valaya. Yeku na şer destpekiriye esasen ev alan ev qad valaya. Li Azerbaycan ne tane hemberi Kurdistan'ı Suriye beri erişkiriye hemus Sinor'a da erişkiriye yani Nagorno Karabağ dibêjin Karabağ'a ciyayiye Kurdistan'a Suriye beriye rayonu Ağdam heye Füzuliye vana bin işgali Ermeniyan dene Azerbaycan ji her alî eriştikir. Bele berez hejarî bibûre ji ber Kurtiya demê dixwazim yek pirsiyara dawiyê bi Kurtasiya ger bersivan bidey me dixwast li ser Kurdistana Sor û armancên Azerbaycan li wê derê zêdetir bipirsim lê dem tune ya dawiyê em dibînin ku ev şer ne tenê şerê Ermeniya û Azerbaycanê yani şerê Tirkiye, şerê Îranê, şerê Rusya veya Amerîka li navberê çendîn welatên din li ser hatine deng tu çaverê dike der encamên wê çi li pey xwe bînin? Pir betirsizdara pir tehlike heye ev şer dikarı mezin bibe pir mezin bibe sedan insan bimre felaket teki mezin çi bibe elbet jvê hem Kurdên ku li Azerbaycanê dimînin hem jî Ermenistanê dimînin zarar bibînin ji ber ku wana bi navê seferberiyê digirin ateşê hezaran Kurd alî Azerbaycanê şer dike hezaran Kurd jî alî Ermenistan şer dike. Du bire hev ji bo berjevendê Ermeni û Azeriyan şer dikin. Başa gelek spas bû berê hejarî Şamê şrovekarê siyasî jê bazarê Kiras Nedar ji Rusyayê digelmid bû gotiê Kurdên hem li Rusyayê hem jî yani li Azerbaycanê hem jî li Ermeniya di vî şerî de her du alî wê wan bikar bînin Kurd li hemberî hev wê bikevne şerekî. Zor spas bû zanyariyên te. Spas.